Êvar baş temaşevanê hêja, ez me Mîrxan ji bernameyek nûya dîtgehê dîsan bi hev rane. Îro li stûdya me du mîvanê me hêja hene. Berî ku ez derbasî mijara xwe na vê hefteyê bibim, ez dixwazim mîvanê me bidin naskirin. Hêja Hülya Alökmen siyasetmedar, hûn bi xêr hatin. Sağ ol, serçava. Lêkolîner Suat Özalp, hûn jî bi xêr hatin. Sağ ol. Vê heftê wek hûn jî dizanin li Tirkiyeyê hîn jî pêvajo li ser çarçoveya yasayê gelek nîqaş hene û di her warî de tê nîqaşkirin. Mijara me jî vê hefteyê wê pêvajo be û her wisa çarçoveya yasa be. Ez dixwazim vê bêjim li ser vê mijarê gelek tiştê ne gotin û pir tiştî nayêne gotin. Yani tiştên têne gotin piraniyê wê li ser heman noxteya diçûtê çi ye? Yek aliyê hikûmetê, hikûmet dibêje me yasayek aniye û wiyan bi kesî re parve nakin. Em ê terorê duyê dawî bikin. Lê aliyê Kurda gelek tişta di hundirê vê evkê da hem hêvî dikin hem jî ji bo wê tekoşîn dikin. Ji ber wê dawiya heftê mitîng hate li darxistin. Li ser vê mijarê em ê ji mîvanê xwe pirsa bipirsin. Di hundirê heftê da Özgür Faîq Erol tiştek got. Got heta niha belkî tu carî aştî wisa bêxwedî û sêwî nema. Tiştekî wisa got. Di salê notî da me bi hev ra me sendîqavanî jî kir. Dedî sloganek me ya sereke hebû. Me digot aştî anha. Ji şerra na ji aştiyê ra erê. Sloganê me ev bûn. Yani hema di hemû waran da, di hemû deran da, di hemû mitîng û xwepêşandanê me da ev bû. Me digot aştî anha. Lê niha em piçekî ji wê dûr ketin, ev zêde bi me jî ne girêdayî ye. Bawer dikim pêvajo jî bi awakî din dimeşe. Lê gelo bu jî rastî aştî niha bêxwedî maye, sêwî ye? Yani gava ku mere binirxîne ev pêvajo gava ku dest pê kir 2024 berî wî gerek em hinkî binirxînin. Yani 10 salên ku pir zext û zorderî de derbas. Yani ne tenê li ser em bêjin rêxistinê, li ser gelek ji rêzê hem aliye aborî de hem aliye de em bêjin girtîge, sürgünbûn. Yani her hêlê bir şeklekî ser gel de zext û zorî zêde bû. Di vê navberê de jî em karin firefire vekin piştî 2017 ew referanduma ku hat çêkirin ji wî şûnda êdî welat ket rejimekî yek zilamî. Yani ne yek destî yek zilamî. Zilamek êdî li ser bû li welat em bêjin ji heqê nîskê bigire ji aliyê turizmê ya jî mesela dervê welat meseleyê dervê hindir ya jî em bêjin fiyatê masiyê çiqas bibe hemû ew biryar dide êdî. Hem dixwaze rejimek were ava bike û di van navberan de jî hilbijartin dem hatin çêkirin. Ew hilbijartin kengî ve xweşewî neçû ew hilbijartin dîsa hatin dubare kirin. Di aliyê Kurdan de di mehlak Kurdan de ji xwe dar û cob ew li pişta gel de em bêjin di hilbijartinên herêmî de bi ser dikevî ad rojê de qayyum tê avetin. Hûn jî yek ji mağdurê wê demîne. Yani hevalên yani em bêjin êkî şaradariyê dixebitin wan ji karavetin ê tenduristiyê mamoste nêzîkî em bêjin bi malbatî milyonan însan ev bi bihaneya pazdê tirmehê salvegera wî nêzik dibe darbe bahane kirin bîstê tirmehê de olağanüstü hal dibêjin ava kirin û di vê rojê şûn de jî yani devletê devê xwe goviya evek ji me re ye yani çawa dibêjin nîmetek ji me re ye. Ji vê rojê şûn da hem aliyê em bêjin Kurdistanê gelê Kurd ama di hêla de jî aliyê Tirkiyeyê de jî êdî ê ku ji bo tişkî êrenî jî serê xwe hildidin yani rêxistin bûn nema
sendika van nema kedi ya jî em bêjin li zanîngeha êku rewşenbirên em bêjin serbixwe ji zanîngeha hatin dûrxistin ciwanên ku li zanîngeha dixwînin êdî nikarin mafê xwe jî biparêzin. Yani her vekide welat aslında bir şekilde genç û ciwan û welatiyên ku li vê welatê dijîn êdî pêşeroja xwe li vê welatî nedîtin û ew dibûn. Yani herkes dixwaze bir şekilde jî vê welatî xelas bibe. Yani bu yerên ku dervê Tirkiye li dinyayê şerê Ukrayna her vekide ya jî mesela korona em karin di nav hevdê de tev binirxînin dema 24 em mesele dest pê kir bi rastî Dibekî nekî jî ji herkesî re hinkî sürpriz bû. Yani êku digot me hinkî zanin nizan ama herkes bir sürpriz bû. Anaka gelê Kurd çend cara van tişta hatiye serî wî ew bi Tirkiyeyê gotin ki dibê wextê devête şîr dişewite dew pif dikiye. Li gorî wî Kurdîkî hevok heye tineye nizam ama ev meseletê. Yani gel ji wê roja da aslında hem bi hêviye çi ji yan ji rêxistinê hêviye em bêjî ji serokatiya xwe bi hêviye lebele devleti bi guman nezik bu. Davê ki mesela 24 hat em bêjin adara 25 ja ser mesela CHP dest pê kir. Yani heya niha li ser tekoşîn yani em bêjin partiyê siyasî Kurd ça dahat serê wan anaka tê serê CHP. Herfiyen tê İmamoğlu bi girtina wî dest pê kir. Herfiyen tê ser wî. Yani heya ku bi panzera ketin Berberiya ku ser serê mehîn bûn nal ser serê wan ceribîn. Yani li jiyan were yani li hemû welatan aslında were yani berê zorderî yekî dikin êdî dengê xwe neke dortê yedin. Ev ya êdî yani em bêjin muravahî di nav xwe de ev tecrübekî aniye lêbelê me ji vê tecrübeyê me çi sûd girtiye ya jî em bêjin çepgirên Tirk ya jî êku em dibêjin em muxalîfên Tirkiye dijîn ewana çawa ji xwe re sûd girtine ew nîqaşek dine. Yani divê hêlê de em bêjin muhalefeta mezin CHP'ye qels yani dest pê kir qels kir. Ew ya anaka ketiye derdê xwe yani CHP anaka aşîtiye ya jî em bêjin derdê Tirkiye anaka bahabûne ya jî rêxistbûna ketkara ya anaka ne derdî? Bu kadar ketiye. Tam bu kadar ketiye. Yani devlet jî yani em bêjin raya AKP jî viya dixwestin ew plan diçe yani em bêjin yeko bi serî de dimeşe yani di nav xwe de. Aliyê de jî em zêde nav gel de jî civînên zêde jî hatin kirin. Yani berê gotin zêde em vê tiştên van hevdîtin hane wan eşkere nekin ya jî em zêde heviya xwe van gerê nedin ama dîsa jî tişkî dimeşe. Yani ê were bîra berê mesela hevdîtinên Birêz Öcalan dihat raya giştî de mesela berê vana hinkî ew bûn. Gel dîsa jî got muhaqqaq tişkî heye. Divê hêlê de gel xwesteka xwe ya aşîtiye hîna wek berê. Yani aşîtiye dixwaze ji ber ku gel dizane ev mesele çareser nebe ev derdikul çareser nebe. Hîna li wê yani divê merhelê de ne. Ama êku birêz behs kiriye tenêbûne ez bawerim di hêla raya giştiya Türkiye'de rast. Raya giştiya Tirkiye anaka bi rastî ji herkes ketiye derdê xwe. Yani her ji ber ku sistem pergala jorê ji herkesî re derdikul ava kiriye xwestiye bi derdikula yani ew psîkek heye goka em bêjin rîta vê ji ber herkes pê dilîze herkes anaka bi derdikulê xwe ew dibe. Yani bi rastî jî hêla din jî tişkî din jî mesela ev 10 salên zext û zorê wextê ew bû dibêjin ya yozlaşmakî zêde çêbû. Yani rızandın çêbû di nav gel de têkiliye gel de em bêjin di nav gelan de heqûz dixwestin pêvçûn derkeve heqûz di nav gelan de pir şerê mezin tineye aslında pir cudabûna pir mezin tineye lêbelê mesela vezîrê wanê Hundurê digo ez pêlava numara pêlava wan bî lezanim. Yani van raya xwe ya raya giştiya xwe bi van reşkirinê em bêjin ji salê notî de hebûn ama ev 10 salên davê yani ew tîle bû rêw rêbaz nebabû. Mesela malbatan em bêjin ê re bîra malbatên ku li gerî lane anîn ber deriyê HDP
dan rûniştandin yani hina binaya HDP Ahmedê valaya ama hina karakola devlet ava kiriye hina lûre. Her vekîdir. Divê hêlê de eğer tiraya giştî heya îro te bi ewa empoze kiriye konside kiriye işte jî nayê hema rojekî tirabê wila heya îro min ji we re vira kir ji we re çewt got wila aslında mesela aslî ev e tenê ji bo wî dixwazim mînakek bidim. Yani ez Mêrdînê xwend 26 ya jî 25 ya jî 24 nizam Kasım servevez hertim roja xelasbûna Mêrdîn bû. Yani wextên mamoste wextên xwendekar bûn küçük bûn me dixistin rêzê li wir ew çêdibûn wek gelê Mêrdînê wan li wile sobê danîne wan kuça û İtalyana û Fransıza çawa şerkirine wan ji wir qewirandine wan ew kirine bi salana ew roj ji bo xelasbûna Mêrdînê hat pîroz kirin. Sala îjen 2007 wan êdî AKP êdî got ez demokratîk dibim nizam çi dibim divê navberê de valiyek derket gole qe Fransız natine Mêrdînê qe şerkî were çê nebiye û Mêrdîn jî tu lewle mûle ew nekirine ez ji vê rojê şûn de vê cejnî îptal dikim hema bira ve roja biratiyê ji xwe re navkî jî lê kir ji vê şûn de ew roj êdî nehat betal kir. Baş e. Yani ev e ha. Erê baş e. Swat yani rojê wisa çêbûn rastî vana mijarê pêkenokan û mijarê fîlman lê li Tirkiyeyê di pirsiyê de jî me pirsî aştî piçekî bêxwedî ma li aliyê Tirkiye ma Kurd her tim daxwaza wan daxwaza aştiyê bû ji ber ku aliyên şer aliyên ku zilmê dibîne aliyên ku tim û tim em bêjin nîrê wê zilmê li ser wan e gelê Kurd e. Gelê Kurd ji daxwaza xwe aştiyê da neket. Lê tiştê wisa anî ser gelê Kurd ku rastî jî êdî mecbûr man aştiyê jî ji bîra bikin yan jî bêdeng man di wê merhelê de aliyê Tirkiye mesela di demên ji notî em bigirin yani ji notî mesela Celal başlangıç Güneydoğu notlarê di nivisandin ji nava şer di nivisandin diçû qedê şervanan li wê derê di nivisandin yan jî em bêjin salê not û 50 not û 80 diçûn hevpeyvîn li Dêrsimê dikirin bi fermandarên gerîlayara. Niha divê 10 salê dawiyê wek rêzdar Hülya jî got bêdengiyek temamî bêdengiyek çêbû yani êdî kes tiştekî nabîne. Yani wek ku mijarek pirsgirêka Kurd tune bi ji ber çi wisa bû? Yani AK Parti ji roya ku desthilatdariya hettanî îro jî em bêjin bi ewkek derket li dijî rejima berê derket û xwe wekî alternatîfa rejima niha demokratîk û pêşketî destpêkê da wek hevalbendê Yekî Ewropayê mağdur bû li gora xwe bi salan. Ya arast bûye hewayî kir û gelekî kes jî ew kir yani ew polîtikayên AK Partiye pejirand qebûl kir û hêvî pêva gerêda tevgera Kurd jî bûye aslında mijarê me liberalê Tirk digo lê nebese erê nebese erê yani bername berê da jî me hinekî behs kirbû yani hinekî siyasetmedarên Kurd ê ku ew xwesa bi nav û dengin em bêjin çi bijî destpêka jiyana xwe hettanî ana ku nava siyasetê daman hêvî û ew xwe bi Erdogan ve girêdan yani gotin ev problem ev pirsgirêka Kurd ê ku ew ê çareser bike Erdogan e yani rast e yani civakê ew kir yani ew propaganda ew ajitasyona ku AK Parti kir ew tiştê ku kir yani her kesî hêviyê xwe pêva girê dabû yani nava ew qada jî nava Kurda da jî em bêjin hêviyek bûya we çêbû Kurdên ku dengê xwe neddan AK Partiye da jî em bêjin hêviyek çêbû Kurdê ku hinekî wekî muhafazakar nêzên AK Partiye bûn ya jî pir zêde alaka wan ilgiya wan bi ewkê ratine bû nava siyasetê da nedman bi siyasetê ratine bûn wan jî hêvî dikir beriya her tiştî jî ew tiştî ku aniha got yani kesekî mağdur bû bûye hewayî datin pênasek kirin bûye hewayî datin nas kirin digotin vana jî mağdurun hinekî ji ewkê fehm dikin ji derdê kulên civakê ketibû girtîgehê her kesê digot ji kulî derdên ewkê fehm dikin ê gel fehm dikin êvî welatê fehm dikin û hettanî ana jî em bêjin ew bi taybetî jî ew sîstem ew pergala ku wekî wekî a kemalizmê tê qebûl kirin hemû sebeb hemû problemên Tirkiye bi wir ve dahat girêtan bi wê pergalê ve dahat girtin û neyîniyên ku li Tirkiye hebûn hemû
سبب وکی پرگال کمالیزم دهات قبول کردن وان جامعه خود در وای کمالیزم پناسد کردن خود در وای سکنین او خوشی وان دو امجی مقدوری کمالیزمی نش بروی اوای راسته یعنی آق پارتی هیوی کی جدل نوا جواکی دا چکر لی افجی حتی نیجی کی بوم yani heneki havalat got heneki Ravşenbir ajı heneki siyasetmedar arasında baldikşan ser politika yani AK Parti'ye yani beri her tişti gereve gotlu em jbir vatkin Mert Karabeje mir dengir Fırat hama beje dına AK Parti'de pişte Erdoğan yeki diyemin bu avakaryo bu yeki diyemin bu o xoş vurqatiya çima vurqatiya roja ku vurqatiya gotine ki go dugo civine ki da me evkir buna zamanı kurdi ko be zamanı perverde me daxwazek bu sakir dugo Erdoğan ve geriyal me geriye go حتی آن دولتی که کرده هبو که کرد به پرورده کردی پرورده ببینن اولوی ولاته yani ev gotin emcan haj bir vatkin ev gotin ko euro jihad gotin haj bir vatkin yani je euro peva medayı ev mantalita ev ke mantalita Erdoğan ve AK Parti ko mezan bu çok judahi je ev ke tine je embejin je deselattariyin Türkiye hatta euro ko atine juantine je kemalizm judatine yani kevim naber ana ka AKP ko hatta mirzandın el ku derdora ve ana ka yek tine yek keseke heye ana had mecid ya Ömer şey Faruk Çelikmaye Faruk Çelikmaye yek keseki maye. Yani eko Erdoğan pera dest ve siyaseti kiriyor hatta ni ana hani evki avakar kod meclisi da serdama avli parlamentoyu da mana yek kesek maye. Faruk Çelik demek rahaji az bavartkim parlamenteri rahay buja anaji Artvin'e az bavartkim. Evji çima maye Artvin evke Artvin yani hevsengiye ki per kritik heye كان بيجن بتشكي جي كوتين عسكرن بشي قيمته وهي كوي نشن ويدري هنا بكن لوماتشين وبنظام بصفر نقطة نظام بصفر نقطة دو تشتكي وصل برايك بر بتشوك بفرقك بر بتشوك بجدايك بر بتشوك دنجك بر بتشوك يقدر تخن انا هاي بارلمانتري ارتفيني او كاس yani امور مجار سيري آلیه ترکا چما بدنگمان مثلا و 10 سال داوی قد آشتی نکت روژه و تو کسی Türkiye bir parçası ne bu ki tişteki problemi ki perskere ki Türkiye ne bu jibun aman problem perskere ki terör bu hatta bu çaresi qadiya qadiya bu her qadiya inan roja awlida cevaka Türkiye bu ya jibun aman problema evke bu salin despeka cumhuriyeti nizam şaqi nizam çık eşqiya bu yine ve penasa dikirin van sale davim bir taybetici şerin çekdariş haşti u çaraver vaji veki terör binav kirin jibun aman problema ki bu ya ve o terörji lidji wane je ekoman naven davan vakti dema askeri wan demir yani jana xadas da vakti cenaze düşü جارجانا دكت مجاري أوجي ديسا بالي مجار بارستي دكوتن جرا أم هين أكتر هين تونتر لدجي تروري ولدجي كردان أوكن رئيسنا ما شيء دولتها ما حكومتها ما تشما أم بيجن تدبير باش ناقرة وشركي باش ناقرة جواك كمان بيها ويا هاتبو أما ذكرن جواك إيروجي بيها ويا جواك ترك بيها ويا يعني دم أوكي مرت كارجة دارخ دم ده 2015 أو بيفاجوا يكمين أو درويش عنا بيها ويا براستيج أو مثلا أقل مروفين أقل بلاد جاريان رولا شابمني ور حصر قال كي تشتا أكبو يعني جواك هنيك جوك راحت أضاء كرش برسكريكا كل جواك جوي شاغي كستفلي هبون يعني شبگر هبون راستگر هبون لیبرال هبون دیندار هبون او چاغ جواک بخو يعني جواک جهمو آلیان دا دناوا و عقلمند آدم بو جبر واجی درای گشتی دا دنگی واجی بلند بون yani ama piştivi naha mesela ev bu nezi 21 meh derbas bu aliye hükümeti tu kesik bahsa ve مجارا آنها نابجن که آشتی نابجن چاره سری نابجن دموکراسی ماوی مروا دبینم ترورت خدینم سه سال دیامین دا ولاته که به ترور و که ام بجن او که به اشتا کنجکتورا جهانی دوگه هره امجی جویا سود و بگرن ام دیسا بون امپراتوری yani daha zaman talep olan eve yani o mesela ülkece disem mesela ko embejin tevgara kurtbeki muhatap girtin biraz hocala mesela ko muhatap girtin henekiji evke o sistem pergara cihane had guartin o kesin şu minakin bere hebu veki İskoçya Katalan minakin dünya bu hava bu mesela Kolombiya minakin bu hava hebu joy minakin heneki tırsyan kotin alina evke netewin yek bu o hezen veki NATO hafkari wan debeko dey evji jbuna ve mesele
او بگرن تفگرا کرد وکی مهاتب بگرن برز اجالا وکی مهاتب بگرن و بریاری آهی هبو مثلا مافین هیوی جبر وان مجارا با آمن هجاج از بی هوای باورم جبر وان مجارا هنکی تنگاو بون و خواستن روجا و ترکیه جی بگو هرینن آنا جی تو هجاجی تلوان مزد دکی تو اوتنه یعنی تو هیویتنا مالفرد گو هیویتنا جان حال در و حوالا مرخنت کرد گویا و نجواکی اوتکن و به هیوی فلان دکن حتی نداویا وان میتینگ کو امبجن چند روز داویا کو چیبون کو امبجن کسن جر سکرتریا امرالی کو دنگ خود درخصن ام پیچکی امجی یعنی کی باری مجلس بو یعنی ملت دگو برسیم سروی مجاری جهنم مثلا یو که مثلا کرد كنتم اشتي خوازن يعني كرد اما كرد اشتي كبرومت خوازن يعني ام جاجبي فانكن يعني كرد بين اشتي كي برومت قال جو انها بامن يعني دفي بيفاجو ده باكي بيفاجو دم باكي نبوي وايبو ليش بيفاجو دم جي بامن هنا كي درس كرت او مثلا كو بيهيفي ما كو بباوري ما جي بوليتيكاين اق بارتي وحكومتي ودولتي جبالكو بيهيفي ما انا بامن دروجه گل دا بقاسی کو از بین ج اشتی بیتر ام چوا تکوشین خو مزم بکن او هي يعني گل سروی هوای سکنه با ام خلق مهم رزدار یا نها لسروی چارچوه یاسای دناف گل دا جی هنجی جناف گلتین دناف گل دا گلک نخاش يعني مثلا از بخوجی دو پرسم يعني 200 dolmuşiyat پرسم لقهویت پرسم دردورات پرسم ادبیم هیویا و چیج و یکی مثلا گل کس دبیجی کو باوریا مب حکومت تونی باوریا مب حکومت تونی کو ایوی پرسکری که چهار سر بکو کو ام روجا دجمیرین یعنی ام دبیجین 7 روزمانه 10 روزمانه بوی کی که مجلس بکه و بتلانی مجلس دیگه و بتلانی او خالوی جی دیارن یعنی حکومت نه دبیجی ام ترور هین جی دوی دقت داوی دج دبیجی ام ترور بداوی بکن ام تروریست بین ودرا بدارزینن تشتی و ساهنه و نسبی مجاری چه دخوازم بیجن؟ Yani belki ceko haval hiç emkarine bükün. Yani nav gel de çi ya ji çava nezikti be çi dixwaze. Yani belki menki zemina veya em biçi merhale hatın ya da em ki janreye meçi derbas kirem hatın ve merhale menki kalkir brasti edi her tim te gotun. Yani vakt salen noti ya ji gava komara Türkiye hat avakirin ko ana ko dejin kurtine ev mücakine ev johole rabu ya ana ka gele kurci civakek mezine civakek eve her katmanın kijan civake de heben nav kurda de jiheye perskireken vi civaki hene aslında ana ka mesele edi vek civak bun vek gel ama edi perskireke xwe eme çava çareser bikin mesela inki eve yani peyvajı dema dest peki brastici per herkes belki siyasetmedarcı inki ev kir mesela sala be bira ve yine sala din gotun gulani derkeve ev derkeve nizam kengi derkeve pişte idiye sersale xwazim merkojim Cengiz Çandar derket go davi hafte dibe ko brez Demirtaş berbadım yani de sale yani تقال كر أن إيكو أنا كإيش زحمة دكشين هي قرتيجه هنا جبركو قرتيجه ده أب هي فكرن ده جيانا روجانا ده برسكريك ده دخل جبوي ده هلا ده يعني تم كتنا بندواري إتشب وتشنبه وقت تبلي كده وشان أجد بم يعني ناف قال ده خبر ده يعني مسألة كي 7 سالية جرانة تل كي ناف روجلاتا نافيني yani tane biriyarete terate nake. Herkes tilya xod ve mesele de dxe. Tane ne devleta Türkiye muhatabete. Edi geli Kürt tekoşuna geli Kürt mesela Rojava heye Rojlatana işte anakatin başvur mesela eko hayana rahat da habsban bir rehistriyem partiyen başvurun anakar rahatın gelo. Yani mesela geli Kürt hayana embejinde Türkiye'de tinebun bu asimilasyon bu vekide ana kavana tınane. Dınav geldi mijar edi çiye. Yani tamam em Kürdün zamane meheye ve dukhast tınebkin edi unikar metınebkin em jahvali ranabin em ser masena nav ser masena aliye de civake de ama jiyan derbastı be. Yani xazani heye.
mesela hında buna çandi heye. Tamam Zaman hem de beji oradadır kurd mesela zaman heye. Edi mesela teknoloji fred be cihan te guhertin nizam çiçid be salin 100 sal beri hinat nikari wan mafa buxazi. Xweste mafê ku tu dixwazî jî tê guhertin. Yani mesela işte tu perverde dixwazî tu dibêjî perverde bira di nav zagonê de hebe ama êdî tu karî di ser malperên evê karî perverde hewa bikî. Yani ev fırsat heye. Anaka gel ji rêxistinê re ya ji em bêjin rêxistinê ziman re mînak ez dibim. Dibêje vê hêlin mesele hel bike. Her tim tu dibêjî devlet bira bide ka nav gel de em xwe êdî rêxistin bikin. Aliye tenduristiye mesele hene. Aliye nav civakî de var kidin şer û pevçûnên em bêjin tiştên mezin tiştên piçûk hene. Êdî mesela gel dibêje ez naxwazim her tiştê xwe herim bibim محکمه دولت ده چاره سر بکم. ایدی رخستن. رخستنن اون حیا ایروجی اوه ماجی هیه تجربه وی گلی و رخستنی جی هیه. Yani deme de takatte birata çend konferans ser her meselede hatın çekirin. Devlet mesela embejin aşitiye evere birata İrlanda'ya nizam Afrika'ya başvur çend nuner hatın jmara kalkırın gotum valla mesela جوان روجا اوتی بیرامن روج اوا باشور ماندلا وقتی از خوازم اون جبیر وانه کند ویم جاری دا پیواژو هم دشبه پیواژو نبود yani داویا اخفتنا yani خدا az via bejim Kürdistan cudaya mesela her tim minaken dünyaya dedin ama rojlata navin cudatiya din dinav hevde hene mesela lur reşik u spine yani tiya reş ya spi belli. Ama mesela eve Kürdi de dibêje ez ne Kürdim Türk'üm. Ha hayay varî tilêxiye. Dibêje yani evet. Çavderên siyasi aliyên navbenkariye ejwan aliye vatxwazin. Ez ê bêjim. Piçekî şolî bî li Tirkiye. Ez ê ya bêjim. Nana wextê hevdîtin dest pê kirine. Hatine heyetên dest pê dikin ji bo xeberdin. Tuvalet dibe mijar. Hatine ba hevde ew dibe ez insanê ku diçin yani reşkin ya jî em bêjin ji wî devletîne Eko hatiye hevditine dibe ev diçevi tuvaleti ez naçım i tuvaleti. Yani hevditin vi şekli dest pê dike. Yani te birat vana jmara duan konferansan da wan da İrlanda meselesi mesela binari aslında İrlanda jî eve. Ama Türkiye devleti İngiltere çaniye seri İrlanda çüş İngiltere girti tine seri jî. Yani ama ev mesela perverde hacı bozunu mani xwanda nekin dibin ardan da şuara mektep çekirin. Yani pevajoy Katalanya, İsveç'e, İrlanda ev pevçûn û çareseriye da ji çareseriyê re na çareserî ji wê nestandî. Mesela çawa li hev kirin tu mînakek negirtî lê şîddet û zilm ji hemû mînakan hildayî û anîn ser serê me cervandiye. Ama navîn de jî hinkî ev laboratuvar İsrailê jî. Yani İsrail çi seretîne devletê serdest dawekî tîne sergelê xwe jî. Ev jî heye. Li wê jî dinêrin. Ama tabii dünyaya el ser nijatperesti bir tecrübe İngiltere. Ama AK Parti şu heneki viyat kedi be İsrail'deki maçıma yazdınekim. Dünya uymafede İsrail'e çıma nademin heneki ji yani betaybetice AK Parti viya beleft ki yani nava evki wanda tnviskari wan rawşenbiri wan siyasetmedar wan dibine heneki nava xaftine xuda ji yani rasta rast nabijin ama yani iktidara kebet ki rast bir viya hava bejeriyan. Yani. Yani evi tiştek vaz duxazım bejim. Yani ezago mesela derket. Faraza derket. Çav bimeşe. Anaka Türkiye ali hukuki de tişte kud yasavi de heye bikarnayne. Yani anaka girtige anaka vi mafi asbe seresi be rabin vezire nizamçı beje edade beje valla tamam bana berdin yani neziki girtiga evala yani ne havcı zagon ev derha. Zagone xo bicibine. Zagone hey bicibine bese. Ayne bese. Ne tane haymeji. Mesela ev kurula rake ya kurula tişki bişine sbe nevi derke. Çünkü wan kurula 2020 da derke. Kurula girtige. Az çağdı girtige hey de bu. Hadi jmara ev kirin ve ev lijne yek teknik servisi hapseye, yek pedagogi hapseye, yek doktori hapseye یک savcıya avana rudni diğer ilberman beji vela hayayı az mam az edi insane ki başım nat varajid beji az insane ki başım az karım nav civak ede bagaram civak karım kabul bike
و از بیشم و وان میرکاش باور بکن yani gotuna mı ne bese bir de bavar bikin gotuna ji henki ciddi be öyle tipat yani tegot ama işte bavar ne kirci heye evci heye معدتها ne yani eviye mesela minak eke ve gidici jiboy ezdi bejim jiboy ezdi bejim tıçkas rexistin bin çıkas civaka xwe bini ba hevde jibo mafeki jibo tişe do xuyni mesela en berçah belki perverde zamanı Kurdiye belki via her izede berçava ama mesela hela mesela tendürüstiye heye mesela demokrasinin heremi heye ya nav civak da çi pırskerek hebe mesela ana karın abori haber bidin yani devleta Türkiye biz roja ava buye bere gotiye zinki reme çekimci Kürdistan'ı ra da ki gotiye ula bana yani mesela mektep çetkin Elazığ le derdora bejin Sinora Kürdistan'da perverde dest bebke da ki bejin nam bana perverde ne ki bana bu xinin çavi var ra çavi vebe tene keçika tene keçika jibo ku jin hani nam male de zaman icbira nakini jibo wan ebki mektebin keçika tene vetkin be birava evena de nav diro ke de heye Elazığ keçke ku bere anine çawane nerina kolonizme çawa bune nujen çawa bune insan bere ne insan bunu anaka bune insan her vekidin mesela aboriye de sinore deri bir velat edina ticaret girtiye hela Kürdistan'ı tev girti anaka rojavacı mesela rojava ticaret despekiriye zahmetine çuyun hatına başucu rojava mesela ticaret despekiriye hela Antep'e kilise vekiriye mesela kamışı fenakın yani mesela aboriye mesela bejin çandi ziraat yaji emlvi ser axaxwe zenginiye bine arde heye mesela ewana kitten derdikhim bizorana ka em bejin jimazın dağı bigre haya vartoye haya nizamçi kijan şirkette em bejin madene me derdikhe velate me qleri dike u diçe ewana tev meselen civakine yani eme runen eme bejim biraz ago ki derke ve eme davke van mesela haberden evji ne rastiyajı yani demek ki devin nav verdi zviyad bejim yani belki eme salen zor zahmet der baskir me khosem demek ki hoş bejim ahari mesela ji statü ev raste yani da ali hukuki de edibe sabit kirin ev ya hani gel siyasetmedar ya ji embejin statüye biraz öcalan ev ya khostekek serekeye lebele haya ev derneke ve tişkinabe ev ji bu hem rexistin buni hem ji civakere menabecik. Rast. Suat tam jemiz ve noktaya dest pê bikin. Arzu Yılmaz akademisyen ve dibêje. Navê vê pêvajoyê dibêje ku bêçekkirina bêçaretiyê. Bêçekkirina bêçaretiyê. Yani bêçaretiyê bêçek dike. Çare çê ava nake. Niha jî mesela ji buna wan çareseri dayın naçek. Na tene ev yani tene ev. İjar divirda guman hene gelek kes behsa vê tiştî dikin. Dibêje mesela minak ev kanun derket. Di serî da divê kanun mahkemeyek dewletê dadgehek divê biryarê bide ku bêje PKK bi hemû endamên xwe çekê xwe danî û ev rêxistin êdî ji ortê rabû. Mesela minak gava din rêzdar Hülya behsa wê dikir ev tiştên pê ve girêdayê hemû heps û zindan jî tê da dema ku ev biryar bêgirtin hema bêje piranî tişî çareser dibin. Yani divê ev biryar bêgirtin. Mesela ev di nav nîqaşa da nîne. Ya anaha mecarekê dingo yani bi rastî hetanî kanûn û yasayê heyî ku pêk neyne ji bûna min yani ew kanûn ew ê derxin dernexin ya jî derxin ew ê çi bive ji bûna min rast yani ez watek pê xeber didim serê nîqaş dikim ez zehmetî dikişînim. Yani kanûnên heyî pêk nayne yani gelekî car me divan bernameyê xwe da got. Na ji bo ku gelê me bizanibe em ji bo wê dibêje ji bo ku gel bizanibe yani divê ev gav jî bêne avêtin. Ya teqeze yani divê biryarê Tencerat li Sinorê hatin yani mesela her mesele ji bo her mijarekî kanûnek dernake. Ana tiştê ku me fehm kir daxwaza okey aliyên Kurd hevgera Kurd ev
قانونی که آن هاوی داری چارچوبی یا جی کوک دبیجن یک مثلا پیشی ریل دموکراسیین اوکی و بکه ریوبرین هرمی و بکه او جی پیوانین اوکی ناز باورتکم یکی اوروپا و کوپن کریترینه yani tiştek kurt ezanım mesela zamanı ku çare ser bike o mesela girtige haya kesin ku eve çek berdin o kesin ku girtige adane yani evet ama jbo vegereci dibe Türkiye hebe eriş buna vegere o mesela çek berdane o eko eve bigaren ev statu avan o revşavan çibe revşavan çibe yani tiştek ku ana ha tiştek ku merv fahm dike işte vegera kurt daxwaze ku merv dibine eve yani via daxwaze tiştek ku em bejin de eke daye ji kulisin AK Partiye ku em bejin te niqaşkirin û ku şapemeniya wan da tê girtin ev teqez tiştekî ku ew gelê Kurt tevgera Kurt qebûl biketine roja ewilî yani beriya ku xwefezkirinê kongra xwefezkirinê li dar bixin tevgera Kurt ku şertê me yekemîn azadbûna Birêz Öcalanê azadbûna wî ye yani azadbûna wî ye dervaye yani ku tu ew kanûn ew yasayê ku tu der bixî ku kesên girtîgehê da bi serî da jî Birêz Öcalan ku ew ê der neyê derva ku ew ê azad nebe nikaribe da asta ewkê da asta jiyaneke demokratîk bi yasayên demokratîk ku nikaribe siyasetê ve bike siyasetê bimeşîne nemimkune ku tevgera Kurt qebûl bike ji bilî wî em bêjin bi taybetî ji mîtîngê ku hatin girtin rast em bêjin dengekî bilind derket gotin em ticarekî teslimiyetê qebûl nakin yani ew kanûn ew yasayê ku ew ê derin ku ew ê hêja di ewkê da be di çarçoveya ku ew ê PKK ew ê çekî xwe ya mijar hene hakikaten cana ha meriv lal dibe meriv nikare bêje yani demên berê pêvajiyên berê da digotin bira PKK çek agirbest îlan bike PKK çend cara jî agirbest îlan kir piştî wê gotin bira agirbest îlan bike lê ama ha PKK hêzê xwe derxe dervayî Tirkiye PKK wî jî kir nehat çi dixwazin neha PKK agirbest îlan kiriye PKK çek daniye çek şewtan diye alîn sembolîk da xwe fez kiriye ji metîna û ji zapê vekişiye dibe kerem ke ji ewkê jî vekişiye ji xaxurkê û garê jî vekişiye tamam vekşe ev her kur tamam vekşe çukur ev her kur hala beşe her kur ta kanun çekiriye ta yasa çekiriye terrele dana mijara aştı edi em dibejin çen gave davi bana hincet nişandı da sebebi hinceta ku kanun dernaxe yasayı ana dernaxe yani em bikin belki bir dengeki bilin der nabejin heneki dnava wandaji eko ihtirazı wi dengetkin yani evanê herî dijber eko herî nizanim çibûn ku digotin di nava wan da digotin em Kurdin û nizanim tevgera Kurd awaya em jî Kurdin işte ji bûna Kurd û Kurdistanê ya ji bûna Kurdîtî gere ev bêkirin ji wan denga jî vê carê hinekî îtiraz derket ew bi xwe jî dibêjin hetanî kanûn yasa derneyne PKK çek bîne teslîmekî bike ji ber wê hewayê her çiqas dengekî rasta rast nabêjin jî lê di hem çapemeniya wan da hem jî di axaftinên rayedarê wan da tu dibînî yani heta demek ew jî got demek Numan Kurtulmuş jî got serokê meclisê demek Ömer Çelikî jî bi xwe got ku PKK hetanî ew mesela em ê teyîd bikin û em ê nizanim çi bikin û ya jî PKK hetanî bi tamamî çek ber nede em yasa dernaxin yani em van gotinê wan ji bîr van nekin yani çend cara di nava axaftinê xwe da van gotine gotin na ew li ser wan gotinê xwe bimînin nemînin em nizanin lê wî hincet nîşan didin da guhertinik dibê birajkarê û xakurkê jî derin ew ku da her nizanin vî rengî heye hikûmetê ji wê şûn da gava avêtiye ew mijara ku dibêjî ya wê berê çek berdin hîn em ê kanûnî derxin ji wê gav şûn da avêtin ev digotina Erdoğan da jî hebû peki bu AKP ev digire AKP ketiye derdê ev raya giştî jimra çi bêje civaka me çi bêje dikeve xema civaka xwe gelo ez qet ne piskirêkê ku wê satûne problemekî piskirê ku wê nane hember mesela dikeve derdê ku em bêjin ê rayê min bikeve ez têkevim hilbijartina ez ê kêm bigirim ew heye ew teqez heye ew tim heye ew teqez gava ku ev bavêje xwe mesela bername berê de belkî nîqaş kir mesela ku ev gavê bavêje ku ev gore berjewendiyên wê siyasî be ne siyasî be AK Parti teqez pragmatîst e tevgerekî pragmatîst e û Erdoğan kiriye hêşê ku serdemekî din jî bive ew serok komar yani ev ya aşkeraya yani ev ya ew bi xwe dibêjin yani tu ji hinekî derdorên AK Partiyê hem li vir hem li Ankarê watê ku tu xeber dî wana dibêje ew bi xwe rast ew bi xwe jî dibêjin yani dibên em aniha MHP ji
parti xo samimitir dibînin ew bi xwe dibêjin yani derdora AK Parti henekî derdorê wan hene yani ji wî alî ve ew nabînin yani ji wir de ew bi xwe yani di nava wan de dengê wisa hene em qebûl bikin yani yani eko piçekî AK Parti henekî te ew dike henekî anoş dike henekî pir zêde îrişkar nîne vê demê de her çi qas ji bûna çareseriyê gav nabêje jî lê pir îrişkar nîne rast ji devên rayedarê xwe îriş nake bi raya çapemenê dîsa wan îrişê xwe dike lê ama ha ji devên rayedarê xwe nake sebeb jî ew e yani Kurdên di nava wî da henekî evke henekî vê carê dengê xwe derxistine yani ew dibên çi ew bi xwe dibêjin yani min gelek kesê wan li vir jî li evkê jî li Ankarê jî hevdîtinê çebûne me bavra xeber da yani em bêjin Amedî ne virdane wirdane em naskin canaha têkilî çê dibin ew bi xwe dibêjin MHP ji AK Partiye samimîtir dibînin bi taybetî jî Kurdên nava AK Partiyê MHP anaha ji AK Partiye samimîtir dibin ew bi xwe ya bêjin îje ha yani em teqez ku em bawerin ku gavê ku ê bavê ji ku ew ji bûna dengê wê bi kêrbênê deng û zêdebûnê ya jî daketinê ew bi kêrbênê teqez wî hesabê dike û dibe hettanî evkê jî hettanî hilbijartinê jî ew neke hettanî hilbijartinê jî ev qanûn ev yasa jî hêja dernexe çima anî nokta dawîn yani ev bêje ev çend me gotin em ê Nîsanê da bikin serê salê bikin nizam çima anî maha dawîn yani ana pazda roj mayet vî pazda roj em zana hefta pêşî me civînê NATO heye wê tiştekî nebeş xwe Ankara'ya ew dane jiyanê dane rawestandin dane seknandin bu hawayî kirine ew nava wê heftê da jî yani ez dibême nava wê heftê da jî qulpek bibîne ew tiştekî bibîne bêje de tiştekî nebû ya jî qet nebe ji bûna ku dem ew bikin dem qezenc bikin dem bênin paşê bênin payîzê yani qet nebe vê mijarê nîqaşên vê mijarê bênin payîzê yani niha îro nirxandinên bi vî rengî jî hebûn Baxçelî ji destpêkê yani ji 2 sal berê cotmehê heta îro heta 2 hefte em bêjin heta Gulanê her tim dengê bilind ev pêvajo diparast û tiştên nedhate gotin jî digotin ev 2 hefteyê bêdeng behsa vê mijarê nake ji ber çi gelo bêdeng bû ama ew bû yani ev 2 salaye dengekî mezin yani MHP wek me qal kir wek AKP neve yani ne derdê raya de yani MHP ji bo berjewendiya devletê kare bin barajê de bimîne ku ma jî ê were bîra we yani divê hêlê de MHP vî tiştî naxe pêşiya xwe û di nav civaka xwe de di nav rêxistina xwe de ê ku divê meseleyê de xebat jî dimeşîne ew e mesela pir rêxistinê xwe hat guhertin civînê xwe kir çû nav bajaran em bêjin bi rêxistinên bajara ve ji pir bajaran jî guherand yani pevçûnî nav wan jî hene ji meselê belkî cuda be ama pirê wan jî guherand yani zêde ez nikarim binirxînim ama wek ku gotina got û gotinî wî li erdê maye mesela Ahmetler bira werin ser gorevê gotina wî li erdê dibîne ama Ahmetler bira werin gorevê nehat mesela en son ê ku ji bo Qayyûma Mêrdînê dîrok hengî bû Gulan bû Nîsan bû mesela li wir bang kir nehat yani çima nehat ew jî nebellî berat jî kir yani Ahmetê berat ji bûna Demirtaş got ew jî bicî ew jî nema yani pevçûnê wan ya jî nav xwe de çi ew nîqaş dikin ama ev hefte mijarê NATO bû yani ji bo NATO berî wê jî behsa vê mijarê nekir nekir ama ev hefte hinkî xwe bi NATOya pir ew kirine çünkü di nav evê de di nav cîhanê de devleta Tirkiye bi têkiliyê devletên cuda de tenê NATO maye min dûr da ew AK Partî jî bi hev nakin xeber nade dûr da polîtikayên MHP û AK Partiyê li helwesta wan li hemberê aneke mesela bi gotina wî li erdê têkilî deynin bi hev nakin gotina wî li erdê dibîne ya divê gerek derheqê wî de tişkî bêje ne were derheqê em bêjin AKP ya jî Tayyip Erdoğan bêje naxwaze vî ya jî bêje ama dîsa mesela 4 hefte ser ev de derkeve bêje Ahmetler görevê û Ahmet neyên görevê yani ez warê dinirxînim ama piş evê de nav şerê wan de evê wan de çi heye mesela CHP de MHP her tim ew dike yani
وەکو AKP van êrişa dibe ser CHP MHP wisa nêzik nabû. Nana MHP neraziye divî meselede. Çünkü dibîne dibe rakibê xwe pêşiya te lawaz dike ji bo wî van tişta dike. De hêla jî yani demokrasi zêde ne derdê ew ê ez bêjim MHP yani demokrasi zêdeleniyor ya jî demokrasi lawaz dibe ew ya zêde ne derdê ama yani CHP ama CHP lawaz bimîne AKP bi hêz bigire ya zêde ehri zêde bi dilê MHP yani xweşa MHP naçe ji ber ku çünkü êdî rêw rêbaz ew nemaye ha di hêla ew de yani tiştê ku AKP li raya giştî de ya jî em bêjin civakê dike êdî ti pîvan nemaye yani bêje em viya dikin dike Zagon lêye ew em bêjin nûnera dinyayê çi lê dinare ê dinya me şermezar bike ê din me şermezar hiç vana ew nake ji bo wî em bêjin ji bo berjewendiyê wî erê be dike. Ez bêdengiya Baxçelî bi vî rengî dinirxînim niha êdî mijar piçekî jî zelal bû behsa çarçoveyê yasayê tê kirin û hikûmet jî di nava tevgerekê dayê ez bawer dikim wê pêşnûme niha birine ji MHP jî nîşanî MHP jî dane di vê derê da ez bawer dikim MHP nerazî ji ber ku tiştên ku heta niha di raya giştî de parastin ji wê zêdetir bûn yani ji vê pêşnûmeyê zêdetir bûn mesela mijara statûya Öcalan pir eşkere MHP eşkere dafaz kir got birawere xeber de niha ji vana naxwaz şunda gav jî bavêjî ji vê çarçoveyê yasayê re jî bêdeng dimîn yani ku tiştekî bêje divê ji wê zêdetir bimîne belkî ew jî gelemşeyekê di nava xwe de çêke problemekê çêke dibêje kabla çi dibêje bila Kurd bêje sankî ser milê me hiştiye piçekî jî MHP ev mijar ji me re hiştiye ez divê baweriyê dama. Mesela çerçeve yasa ser wî ya jî em bêjin xalî wî AKP yani AK Parti zû deyê dixebite yani tu heziriya wî tune ya jî ew dike ez wîya bawer nakim yani ew kîvan em bêjin heyet kîvan ya jî lijneyek wan ser vî mesele dixebite ew jî ew ê wanî nerm ya jî em bêjin tiştê ku naxwazim mesela FETÖ'ye ew ya dînin pêşiya mesela demê berê wek têja memeşa xwe li Ankara kiribû em çûn me li wir bi hem bi CHP re jî hem AKP re jî hem MHP êdî jî me hevdîtin kir li wir jî mesela her tim ya dikin bahane ya jî bi rastî jî divê hêlê de hem civakê pir ew kirine pir rûxandin Dûrcîn karim naxwazim paş ve bikin. Yani mesela örgüt üyeliği derken juan örgüt yani nana eko ev örgüt üyeliği radizin ev privan şu cezayı qadandın. Ev jî heye. Najwêra jî niha ev pêşnûme yasayê da ev tê gotin sol terör meselesi. Nana ne jî dibêje ku rêxistina ku çekê xwe dayîne yani tenê kanûn wisa ten kirin ku ji ber wê êdî feto nake erê mesela ew kê jî heye mesela ku dibên êku tevlî çalakiya bûne û tevlî çalakiya nebûne yani dixwazin wê ew kê jî bikin ew ya ew nekir yani ew ya tevkaz nadkirin çapemeniyê de cî kirt ama yani ew pêşnûmeyek bûyê hewayê amade kirine nekirine yani hêja ew nîne ya çand kültura vî devletî de jî ew jî tineye yani belkî dîsankî dibêjin ya qaramsar e mesela em bêjin êku çekê xwe dayînin hatin mesela welatê çi dikin Kolombiya heye nizam êdin heye êdin hene Çin hene çawa tevlî civakê dibin yani ev devlet tecrüba wî ku ser vî bixebite ya jî ser vî proje çêbike ya jî ser vî nîqaş bike heye tune ew ya jî ez hinkî bigumanım yani qara düzen dibêjin ya yani mesela em bêjin zagon derxistin qet nebe çevgera Kurd çi dixwaze diyar e yani qet nebe yani mesela derxist kî were çawa bike nav civakê de çawa cî bigire em ê gotinê xwe berdewam bikin dixwazin biborîn em herin navberekê temeşevan hêja medvê beşê da behsa çarçoveyê yasayê bi giranî me behsa çawabûna wê kir em neketin nava xalê wên û tevgera Kurd divê çi bike di beşa duyemîn de jî em ê behsayê bikin piştî serê saetê dîsa me bi hev rabin.